Em niho nêvbenga Elkê û Gûrpinarê de ne. Dera em li jî binya Gola Çalyanê ye. Xwişka min navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Fatma ye. Xwişka Fatma tu çawa yî tu baş î? Xwedê ji te razî be hûn jî xêr hatin. Tu kî miletî tu xwe bidî naskirin? Ez miletê Aqûbiya me. Aqûbiya yanî Sêrtê ne ne were? Sêrtê em rûdin. Tu Sêrtê heta Gola Çalyanê xêr û silamet hatî. Xwedê ji we razî be hûn jî gelekî xêr hatin. Hûn ve çiqas e vê dê xwişka min? Va çû here yaqinê di meha pitirê. E. Warke cih hewa gelek xweş in. Keviyên berfê, vê heşînaya he. Yanî mû her demê kare vê de binê va kûnên he. Hûn her hebî. Xwedê ji te razî be. Tu sax bî. Navê vî gewê çi ye xwişka min? Sûy, sûy. Sûy. Wala min sûriya ji navê seh kiribî lê sûy ez niko. Sû ye. Sû. Sû ji bo panîr çêdikin. Hûn vê dixînê panîr do. Allah Allah. Bawer ke ez niko vê dê te tenê dibînim. Ev vê dê hene ne ev va zozan? Belê gelekî hene. Yanî hemû zozana tune. Hemî zozana tune. Lema min vê dê dine. Bica tama wê xweş e ne xweş e? Wala bane hecî hin hecê dikin û hin hecê nakin, hin dixwin û hin naxwin û e yanî em hecê dikin. Bawer bike çi geyê zozana bi saliqlî ne. Yanî mû her çi gewê mû bixwe xweşiya wê, saliqa wê ne weye? Hemû jî giya ye û hemû jî yeşînlik e û saliq e û. Belê rast e. Yanî ew jî taamkî xweş î taze ye Rebbil Alemînê mezin çêkiriye şîfa ye. Xwedê Teala meha biharê sifra giya xwe datîne, çi gewê heyî dinyayê de heşîn dibin însan, heywan, milet, helq, gel dixwin. Yanî sifra ya Rebê banî ye te çi te an bi vê tîde heye. Eynî wisa ye. Belê wele eynî wisa ye. Vêca îşê koçeriyê zehmet e ne zehmet e? Wele zehmet e ça wele zehmet û îza ye û heta tu bêjî zehmet e ey Xwedê. Ema dema em digerînin birayên xwe, miletên xwe yên koçe maşila me hedê hewe jiyê me xweştir e. Hûn va zozanên he, va hewayê welê xweş, temîz hûn distînê hûn yanî heqeten jî cihê hewe gelê xweş e va da. Hewayê yanî temîzayê ew ke lê hema dîsa jî vanê mo zehmet dibîne honkayê ew ke hewqasî. Ey Xwedê. Bica çend rojî tê biçî Sêrtê Xwedê hez dike. Xwedê ka heta belkî heta sê meh de jî em vêrê bin. Sê meh de çar meh de yan vêca ew jî pê heywîn de ye û pê stawkirina heywîn de ye û. Tu mesela şîr hûn didoşî, hûn şîrê xwe dixî çi û çi vê de? Yanî hûn çend çeşît şîrî çêdikî vê de? Çend çeşît? Panîr e, mast e, rûn e, keşk e, jajî ye ew ê. Hemîçka tu zanî hemîçka çêkî ne? E wala ez zanim hemîçka jî çêkî. Tu elimî lê maş. E wala ez elimî me. Me got tu keçikû jî belkî tu hîn ne mezin bî lema tu ne elimî bigehî. Wala eynî wisa ye, eynî wisa ye. Navê te bi xêr me ji bîr kir. Navê min Sabrî ye. Birê Sabrî tu ji kî dê tê vê ca? Xwedê ez ê ji Feraşînê têm ji nav Gewda. Tu ser çava xêr silamet hatî. Spas dikim sax. Tu eşiya Gewda Feraşînê Yanî hûn însankî dewlemend û pîroz û gelê camêrê jî. Gelek sax bî, ji qenciya xwe dibêjî. Tu sax bî. Gelek sax bî. Tu her hebî. Erê wala. Vêca tu her dem Feraşînê jiyan dikî an tu li Wanê yî? Li Wanê jiyan dikim cara ez çime wêrê bo hema keyfê çom bo seyranê ez çome wêrê çend rojeke ez mam û ez hatim. Tu ser çava hatî, tu bibînî xêrê xweşî de spasiya te dikim. Gelek spasiya te Kem serkeftin bît ji bo hewa ji bo me çi tişta qenç bît bo me ji bo kurda em wê dixwazin. Mandalciyê vê zomê hene. Mandalcî dibîjin em hej ku boyê vî panîrê em tinê bikirî. Hûn panîrê xwe ji xeynî me nodî tu kesî. Ne welye? Rast e erê wala. Belê belê. Yanî dibîje heqê wî ye. Gelo çi re heqê wî ye? Mesela ew ê mandalcî çi re heqê wî ye? Mesela çi Qenciyê li koçera dike, ille divê ew bifiroşîge. Yanî. Koçera bi cih tînî tu ereba wa tu emrê wa da û çi bixwazin jê tînin heq yê wî ye. Yê wî ye. Eh vêca vi demê penîrê xwe hewa heqê xwe xwariş vêga bi peve koçer dê bo xwe firoşin dê bo xwe erê wala. Her dem lazim e bide wî yan? Eh her dem lazim e bide te. Çunkî qerara xwe kiriye. Eh. Ve cigayê dijî berda. Vê îvoyê qehrî esil de. Eh erê wala qehrî. Bira Xwedê quwetê bide. Teşekkür dikim rehmet li mîrê te, rehmet li bavê te. Tu baş î tu ji kî miletê? Ez zêwkî me, ez xwe xweyê tirşiyê ne. Ser çava eşîra zêwk jî maşala em pêtirê we Silopya hene ne? Eyvallah Silopya jî hene Wanê jî zehf in. Hema bêje nêzîka 300 mala Wanê zêwkiya jî hene. Tu ser çava tê. Tu çi digerê va zûzanê holê tu ser xwe digerê an karê yê te heye? Koçeyê me li vê dê em bo koçeyê xwe erzaqê we, zebzê we, tiştê we tînin. Du roja jayekî em tên serekê li we din em çin. Yê xizmetê ne. Eyê xwe dem yê xizmetê ne. Navê te bi xêr? Navê min Sînan. Birayê Sînan tu her hebî. Tu nihuş zomatê tu. Xwedê ez Kaçê tê têm. Feraşînê ew jî gundê Kaçê tê yê Feraşînê ne Kaçê. Am jî dest pê dikin têne Feraşînê û têne vê tirşînê û çariyanê em welê digerin. Her dem tu va zozana digerin. Her dem her sal dema demê koçe tên em jî li va dane. Zozanên zêwka kî dê ne mesela? Zozanên zêwkê hema çaliyan hema dema te xilas kir tirşînê ye. Hema ji tirşîn heta xwe ber te çemê nihala xwe rê wada û sinirê me û gewda ji xwe hemî hema pêk ve yê me û yê gewda yê ala hema em her sê eşî em pêk ve ne. Hema welê welê çitin. Sax bê spasê te ke. Bêje birayê min zibeh duyîbîna çarnimreyê ber çava tu vê duyîbînê holê dikî dê birayê min zibeh. Xwedê ew kulekê me wenda bûne em dîsa bide ka sê xwe jî dîsa bide ka te çi dît. Xwedê ew hapaskî zarok tînin. Te çi dît? Tu çi dibînî? Ew heywaneke zaroka ajot anî Xwedê ya min bi xwe ye. Erê Xwedê. Xwedê te xweş. Dûr ez dûr nêzîk dikî male dibîne dûr bêngê. Bro navê te bixêr. Navê me Hecî Emîn e. Hecî Emîn. Ez çi Hecê jî. Ez xelkê bajêrê Miksê me. Wey tu ser çava xêr û silamet. Çawneyş e. Halê te, keyfa te. Keyf keyfa min e şikir baş e. Xwedê silametiyê bide te. Jiyana gundê Miksê gelo jiyan hewa yo wê dê ser çi ye em pêtir yanî. Ya ciyê me dibêje memleketê me ciyê hingivîn e, ciyê gûzan e, ciyê feqê teyra ye, cihekî gelek şirîn e, gelek baş e. Ciyê me qolayî nehme yanî mîna va Serkaniya ava botan ye, qey tu nizanî vê. Be Xwedê ser razî. Bi serkaniya ava botan jî zaten. Erê serkaniya ava hemû dev me diçe. Heta Cizîrê av hemû dev me diçe. Serkaniya Dîcle gundê Miksê tê. Gundê Miksê tê eh. Nava Miksêtê ye. Û Tirkiye de jî 550 kîlometre dirêjiya ava Dîcle heye. Serkanî Nihewe gundê Miksê ye û binê wê jî tê Dêre Bînê tê Dêre Bînê Zaxo û diçe ser ya Firatê, Firat jî tê ser diçe Şert el Ereb. Eynî we ye. Eynî we ye. Tu gelek bi xêr hatî vî vî erdê xweş. Tu sax bî, tu her hebî. Em jî keyfxweş bî me tu dîtî me tu nas kirî. Em jî xelkê bajarê Miksê ne. Pahîzê em bê ew gûzên hewayên xweş û ew hingivî em wek kokilê gûza wî hingiviyê bibin nasîbê hemî kesê. İnşallah inşallah. Em bi jiya xwe tinê naçêbin. Belê ser çava bin ser sera. Em ne li ber xwe tinê ne. Ser sera bin ser çava bin. Tu sax bî hecî xatirê te. Ser serê min gelek xêr biçe. Mêşe heyrana te me lawa talan me hoga Mêşe heyla lawê me lawa talan me hoga Mêşe heyrana te me lawa koçanê sêda Kêşe heyla lawê me lawa koçanê sêda Kêşe heyrana te me lawa koçanê sêda Kêşe heyla lawê me lawa koçanê sêda Kêşe heyrana te me lawa. Bira navê te bi xêr. Navê min Qasim. Birayê Qasim tu çawa yî tu baş î şila? Sax bî rehmet lê bavî em xêr hatin ser çava hatin pêşî bêjin. Birayê Qasim hûn di dêrî ne ne weye? Erê em di dêrî ne. Bi jiyana koçeriyê gelo çawa dimeşê va zûzanan? Xwedê jiyana koçerî xweş e yanî ez çawa şer bêjim koçerî koçerî xweşiya wî jî ev zozan e yanî xweşiya wî tu xweşiya wî tune xweşiya wî ha ev zozan e ev jina ha wekî tu em bêjin tu xweşiya zozan tu xweşiya zozana tune yanî ya koçerî ye wala eyê xwedê hay hatî dibînî mesela ne hewceyî tu tijamû dikare bevê tavê be heta Hetayê vahî meselê ev dî jî nehane. A xweşiyayê ev ya rastî em dikarin giş werê bêjin. Şivanî tu bexvanî an tu diçî ber miha baza? Dê ez bexvan im ya rastî. Zaten şivaniya berxa şiya karga xweştir e ne weye? Ya ya berxka xweştir e. Ya berxa ne xweş e. Ya pêz xweştir e lê mesela hin insan hez ya berxa dikin. Ew ez hez ya berxa dikim ya. He wele. Mêjberî nabî ji te tu ca. Xwedê avê dî me hat bînî avê dî me tu çavê min ca dibînî. Ey wele wile. Nexwe me haş xwe hebe. Ey Xwedê haş xwe hebe. Yani her dem her mî dero her ez. Aslında ez ha mêşiya vî dimî şoyî ez hatim vî dimalê. Tu niho birîndarê mêşê. De birîndarê mêşê. Boşa mêşê ave kete. Ne tu tişt diye Xwedê qeza ji bela ji wê mastû nedite. Ehê xwekî ew ew me tişî dina. Xwedê ew jî têra xwe nexweş e. Xwedê nexweş e mêş davêşê mo mo zaf pê az dibe. Yanî ji wê dima mêş davêşê mo mo şima min divê mo we malî. Mo nê malê çê nabe. Mo nikarî. Ha wallahî. Gelê pîs e tu vê gewya mo çavê mo. Ehê Xwedê. Wey dî jiyana te ça dibûre xweşî nexweşî tu ji halê xwe memnûn î tu ne memnûn î? Xwedê em ne memnûn ban ha tu dibînî koşeyî Xwedê nexweşî hecê bê xweş ha Xwedê ev hal e yanî koşeyî de ya bav ya bav û kalê me yî hema em jî ser dimeşin ha ev e yanî başqin em bêjin tu xweşiya wê em bêjin xweşîkî wê an meslekî wê em bêjin heyî em ê pê pêş bikevin tune. Em çend salî jî bikî dîsa sonê re hema ha eynî ye. Ha wallahî bîne. Vêca hûn ji bêdê lingê diçin Cizîrê Silopyo ne waya Sêrtê? Erê em ê nêzîk em ê nêzîkî meh em ê nêzîkî du meh di vê dê bin jê û şid eynî wek şiba biharê. Mesela dema hûn diçîn ew zûmên rê de hûn disekînî wa şêva yên tê bîra te tê bikoyî ji me re bijî. Hûn Xwedî. kûdê kûdê şêv dimînî mesela. Xwedî mesela ha em em ê basa vê bikin em ji vê dê herin em her newala xurê. Belê. Em ê ji newala xurê herin Herin Stikurê. Em ê Stikurê herin wêvte ez wêvte em ê herin Masîro. Em ê Masîro xwe berin Besta û em ê hemû welê wen em ê wen vate Cizîrê. Erê Xwedê. Qeder e. Yanî 40 roj re. heta zêde jî ya. 40 roj e. Bêje em xwe mijûl dikin zehmetiyê wê zaf e. Yanî mesela tedayî wê jî zaf e. Yanî çiqa rehetiya ye wê heqa tedayî wê jî zaf in. Yanî mesela em şin dena Bîle bîle tên koça rezîl dike. Yanî niha meselê hin hin tişt heta em dikanî ser koçanê. Em diçin derna em bihara jê lê tên hema hema kes newê derkeve ji hev. Heta koçer tên dinya pê ava dibe xwe jî bijî ser de jî hin tên tedayî koçera jî dikin ya. Bijî ji wê kî koçer hema welê tişkî meşhûr. Belkî ne ti tişt belê hema welê genel olarak koçeyî tişkî Yanî etkan bê tişkî meşûk hûrmin ya. Vê jî hin ersan heta bikabin yanî rê nadin wan rêbara teng dikin awa teng dikin yanî wir di tişkî nexweşî ya. Cana welê riya heve teng kirinî hene yanî. Welê teng kirinî heta dibêjî bes. Mesela kê rastê riya heve teng kirinî? Xwedê hema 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 dima tu nere ser zozana xwe bi êlahîm rê teng. Hema rê teng. Erê xwedê tu nere ser zozanê wî rê teng yanî tengî ev ev Özellikle ev di sê sal e yanî rêbar zaf miletê me yî dora Cizîrê belkî dengê min dibihîzin jî bibihîzin jî yanî zaf tengiyê din koçera ye. Gelekî mesele koçerî mesele eriya we vekirî bi yanî dewlet hema hema wekî bişî dewlet rê bide baş gelekî riya we vekirî bi yanî ne malke ne do yanî gelke. Avêjî ji wekî Ez dikarim ha bêjim hakî nexweşî wê hene. Lê wekî din koçeyî ya bav û kalê me yê ev ser dimeşin ne xirab e. Tu her hebî bira, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Gelek spas. Bira navê te bi xêr? Navê min Hesen e. Bira Hesen Xwedê quwetê bide, tu çawa î tu baş î? Rehmetê bavê te, hîn ji xêra tî hema hîn baş bîn çawa nî? Sax bî, ser çavê hema tu baş bî em baş î. Elhemdulillah ma min çi Xwedê min hatî vê derê. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Bira ez mandarecî me, el Cizîrê hatî me. Belê. Hemîn hatînê va koçerên hene ew ji nasên me ne eve 20 sal e em êk dûre karê dikî. Belê. Tu kî milet bî birayê Hesen? Ez miletê Tawa me bira. Ser çava tu xêr û silamet hatî. Xwedê şeha razî be. Hîn jî xwarê xêr hatî dîzanê. Zaten Cizîrê gelê germ e. Yanî tu herî tê hewa distînî û tu dîsa tê Cizîrê tu sar dibî û germ dibî, sar dibî û germ dibî. Tu ez baş dizanim tu pêtir dixwazî havîna li vê dê bî, ane? Xeberî te yanî biqeda mesela heta ji me witiye karê me vê dê jî xilas be em dîsa dixwazî di sê meha bimînî vê derê. Û hûn got vê derê gel xweş e, Cizîrê zehf germ e, 49 50 derece yanî milet nixwe ji mal derkeve. Û heta ji mo biqeda mo bihatiya vî milê henê tiştê gel xweş e dest milet ji nakeve dest mo nakeve. Xwezga wî yê vê derê lê mehlî me zehmetê vê dê teb'a vê derê jî heye. Hemî tişt ne wê dîtina xwe ev miletê henê ev koçerên me yên vê derê camêna çarê sihayê ralbir. Ji xwe re karî dikin, xebatê dikin heta canat bi deyê şêvê ji îşê we xilas nabe. Yanî tişta bêzehmet nîne. Tişta zehmet hegî hebe bizane der zozanê wê vê der henê jî yanî ev hewa henê dî zanê demên mihûv di zehmetê mihûv pêş mihûv de nayê û hewa vêdê xweş mihûv di çi karî ji to bikî qerma wê nîne û mihûv pitir ser xwe ve mihûv pitir xwe ve ji. Belê rast e. Maşallah ve meha tebaxê hema bije xilas bibe hî keviyên berfa serê va zoma va zozana xilas nebîne. Xwedê rast e pêşiya niho mih gihîn bihate vê derê yanî keviyên berfê hê zêdetir bî eve nêzîkê deh 15 roj e ke dinya piçik germ birî vêdê jî germ biriye keviyên berfê tam helayî ne tu nemaye hema bêje. Hûlê ye. Bêje hûn her roj diçî Cizîrê û tê an hûn heftiyê cariyê diçî? Û dê biro em vê qasê berê xwe em nadî Cizîrê. Demê me nû dest pê vê îşê enêkî em çûyî Cizîrê dikana me ji Cizîrê hebî. Piştî hingê demê dinya germ bî ji me re ji qurtan nekî me yê berê xwe em ê li dî milê Tadwanê milê Sêrtê û em ên em nû diçî Wanê Kabaşê wî milê em ser dikinî. Hûn ji pê de panî di bê de difiroşî? Belê belê em panîr vêdê dikişîn em ji xwe re dibê dilfiroşî. Kêlo panîr vêdê biye çiqas mesela? Xwedê kêlo panîr vêdê re henê mehlê me niho dinya berûgermiyê çûye pezê wa mesela pezê xwe birîne. Kelîme gel dibêje demê pez dibire pez şîrê wî ji difire yanî şîr ji namîne. Xwedê niho kêlo panîr em ê bêjî tu ewa wê nema kêlo panîr vêdê 45 milyon em dikişînî em çîl didî 55 milyona 56 milyona. Ji dinya germ biriye heta tu çî ava wê, fîra wê tu hesab kî tu namîn hema ev e. Ji betaliyê çêtir e mofê hatî vî milê henê ji xwe re. Ev hewayê henê û ev zozan û ev heşînatiya mor ji morel mîne bedelê malê dinê hemiye ye. Rast e birê Hesen. Erê Xwedê. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî. Em gelek keyfxweş bi me tu dîtî, me tu nas jî kî û xatirê te. Razî bi serçavê me, hîn ji ser serê me hatî, hîn ser çavê me hatî. Û di riya me şere vekeyên çi demî bê em birê yekî. Cella li ber cella şîne heyla lawê min lawa Cella li ber cella şîne heyrana te me lawa Cella li ber cella şîne heyla lawê min lawa Cella li ber cella şîne heyrana Tu baş î şila? He he. He he çi ye? Tu baş î, tu ne baş î? Ez baş e. Halê te baş e yanî? E. Bêdê xweş e, ne xweş e? Xweş e. Ne were. Tu her dem mirî karê va dibî ne were? He he. Tu dananî hevalên xwe? No. Navê vî çi ye? Nûrî. Navê te çi bî? Nûrî. Aferîn Nûrî. Navê te bi xêr? Yê te çi bî? Bahadîn. Bahadîn. Esra. Esra, wey ser çav Esra. Yê te çi bî? Afşîn. Afşîn, wela navê te xweş e. Hêvîdar. Hêvîdar. Yê te? Birahîm. He? Birahîm. Birahîm. Temaşevanên hêja em hev dem nêv koçera, nêv miletên xwe, dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe em dîmenên wan, wêneyên wan em şara disînîn. Me got çend zarokên me yên koçer jî em ê navê wan şara bisînî. Bername hê jî dewam e temaşevanên hêja. Hê jî em ê nêva eylê bigerin nêva kûna de çend dayikên me ka çi karê dikin mêvanên hêja û delal bawer em dilê hev hemî temaşevanên hêja bin. Cella li ber cella şîne heyla lawê min lawa Cella li ber cella şîne heyrana te me lawa Cella li ber cella şîne heyla lawê min lawa Cella li ber cella şîne heyrana te me lawa Talan me homa hîne heyla lawê min. Hay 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 ay Kalo siba te bixêwir ey dika te bimbarek Wele min a sakrî wî ta li ser min girtî kem niyarek Wele eger yara te ji min çêtir be ji xwe secarê pîroz û bimbarek Hege wej min e çêtir be bila kula Helebê salê bikeve mala bavê te carek. Wez nemînim, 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 nemînim li dem û dewrana vê dinyayê. Her hebî. Hay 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 hay. Wele wezê wê çûm qesranî qesranî xalî wezê çûm qesranî qesranî xalî Welê refê wê qazî qulingan û kewan Feryanê xwe dane banî Welê çiqa li min xweş tê dengê şal û li bilbilan a li lal evdalî Heyrana te mela talan me homa hîne heyla lawê me lawa talan me homa hîne heyrana te mela wa talan me homa hîne heyla lawê me lawa talan me homa hîne heyrana te mela wa koçanê sêda tîne heyla lawê me lawa koçanê sêda tîne. Xwişka min navê te bixêr. Qumrî. Xwişka Qumrî tu tij bigewetî, tu çawa çêdikî holî? Xwedê em diçin diçinin û em tînin hûr dikin û dikutin û em dikin nav zer dikin û em dikin metaroka de û em dikin nav panîrê xwe de. Çêkirina wê zehmet e bo ne? Ey Xwedê zehmet e û tu nabînî em zehmet em diçin tînin û û em çûn meş xirab eylas anî û em pê erebê çûn. Wê dê heye bêje ne? E walla zehf e tu jiyê lê hema zehf pîr bûye. Pîr bûye. E. Mane me ho tebaxê ev e hemû bije ket pahîzê. Me paz birî û me bex birîn û îşê me hebû. Em çûn diçûn bêriyê û em vê re negihîştin herî. Îşê koçeriyê ne xilas dibe ne mû zanim û çi kiriye. Xwedê ev sala Xwedê îşê me yê ha em dikin. Pekî gewên mû dixinêv panîr de yên xwarinê dê biko yek wek û navê we cida bijiyan. Xwedê sîrik e û soye û mende û Pirpîk e û gûlk e û û çî din e? Te hemî çi negotine? Xwedê Hingî gewe hene? Siyam siyamboy jî em dikin nav de û Bêzar e û. Bêzar e û em hemiyê jî dikin nav de. Hema çi biqede em wê dikin nav de lê hema zaf kêfa me siwêr tê. Ji vê re. E. Em zaf vê û sîrika em zaf dikin. Zaten her heremgê pêtê hiş geyagê dikin. E mesele e. Hema maşallah panîrê wanê te çi geya bibê nêvde heye. Hema çi bibînin to vî nêvdo. Yên wanê. Em hiç nakin yê wanê belkî wisa dikin navdê lê em yê Sêrtê zaf hej sîrika dikin û soy pijre. E. Tu her hebî. Tu çi bêrî jiyan tu na çi bêrî? Xwedê cana diçim û cana e naçim û. Car zan. E car zan. Cara doşe hebe e naşim dema doşe tine bes çim pas doşim. Ne muj do tine ra çi bêriye o ne? Ne wala hem seyî digên hem didin bêrî lê hema dema kes tine be diçim doşim. Tu ji do tine ra başî an tu seyî bigirî pazê xwe bidoşî başî. Xwedê ez pez doşim çiqas diçim e xwedê. Tu her didoşî. Ne hewce tu sond bixwî xwişka me. Ema ew sond jî ji me re biye alişxanliq. Hema dibe em ewilê sond bixwîn ne weye? Ez diçim ez pez doşim lê pez nedayî bêrî. Xwedê silametiyê bide te tu her hebî. Xwedê silametiyê bide we jî Xwedê we bê bela bike înşallah. Navê te bi xêr xwişka me. Navê min Aysel e. Xwişka Aysel tu çawa yî tu baş î înşallah. Wala min baş Xwedê ji te razî bî Xwedê silametî bide we. Zaten te guhê xwe da me. Az çok te zanî em ê çi pirsê jî ji te bikî yanî. Ji te re lê hat xwişka Aysel. Tu kî miletî tu? Xwedê em koçer. Em koçer em îsal hatin Çalyanê. Em çûne soyê me aniye me hûr kin û zer kin. Got bextê Xwedê tu kê got xwe mîşofon got me tu neqetînî singer me ev tune ma ez. Ba em qey dixem tune. Ez kê got te ditirsî maşallah tu ecele çêdikî. Tu ji hevala me eceletê çêdikî. Lê ne ez wê jî hatî te. Wal. Ne hewce tu bije jî li gelek gundî û cîran bijîn ev jî hatî te re. Hema tu ne wele. E Xwedê ez jî wisa dibêjim. Yê bêjî hatî ne jî hatî yê bêjin. Xwedê ji hemî tiştê pê tu huzûrê bide hev. E Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide te. Xwedê em xwîçkê hev û dinê de 15 sal em ba hev û di dinyayê de em jê neyşiyan. Bije tu jî hatî tirê wan ew. Xwedê em feq. Ne dibê tu bijî. Kî jî hatî tirê? Bila me ew jî hatî. Kî jî hatî tirê? Kê yo şivaqê çobi soyê îşxab eylas kirbi erebê de anî bi wê de jî. Xwedê Ebdullah jî dikene holî seya me dike ew jî. Teala mirodê heve bike Xwedê silamet. Çi xwe dike van keş kesî re nake. Xwedê jiyana ku çeyê çawa dimeşê xweş nexweş. Xweş. Ey xweş. Tu hejî dikî yanî. Wala ez hejî dikim. Honik. Mesela tu rojê dikarî çend meha bidûşî? Xwedê ez niza pir zûş ez rastî bêjim. Efe te valî hindî zirtê xwe ki te nanê xwe li tûraqê da. Efe tu vê dera offside. Efe efe xwişka min me negotê jî ku ez pasê xwe dûşi ez filan dike. Ey Xwedê. Tu kiçkûyî Xwedê hezî tu mezin bibî tê bizanî pas jî bidûşî. War yê çê bibe Xwedê çêk. Ey Xwedê. Tê bijî xwişka min xwişka min û te her dikoş xwe yê çêkirina yanî dotina pez jî nîşa te bike. Wala Xwedê nekî nexsîbî nîşa me bike. Ê de bila hûn her hebî me wextê her jî stand qusê nerênin hûn bimînî xêr û xweşî de xwişka min ên ezîz û delal. Ser sera ser çava Xwedê silametî bide we hûn jî gelek sax bin. Xwişka min Xwedê rehetiyê bide te. Silamet ser sera ser çava Xwedê silametî bide we jî Xwedê îşê we çêke. Belê temaşevanên hêja hîjî em gula Çalyanê binyawê em digerên çend kuçeyê me yên birayên me hene em pirs ji wan dikî. Bira navê te bixêr? Navê min Nezîr abi. Birayê Nezîr tu çawa yî? Tu baş î? Jiyan çawa dimeşê? Gelê kîn sax bavê hûn jî Cizîre bota heta vê derê ser sere ser çava hatine hûn gelê pê xêr hatine. Ser çav sax be spasiya te. Jî sax be heval hûn jî bi xêr hatine. Sax bî. Bira aliya min kişand ev hiriya he maşallah ev çadir e ev hemî hirî ye. Hûn çi ji vê hiriyê dikî hûnî? Xwedê heval vê heriyê ewilê zamanekî de dikirin yatax, dikirin doşek, dikirin balgî işte. Belê. Vêca niha her kes hazir derketiye êdî kes ew nakî. İşte tiştê koçera mesela hemî diçin çopê bibin vê bistî de bi qulê bînin agir bernê bişewitînin. Yanî vê heriyê dişewitînin. E dişewitînin yanî niha. Temaşevanên hêja hûn dibînî ev heriya berxa çiqa taze bare bike li vi tinê Stirê jî nêvro nîne. Yanî ji Xwedê Teala va ku nehe yaziq e, hûrê dişewitînin û tu kes nayê nabe. Yanî heqeten xisaret e. Dilê min dimîne pê va bareke herî 200 sala jî 300 sala jî tu ca xira nabe. Yê duşega wê, nivîna wê jî zivistana gelê germ e. Duşega wê jî gelê germ e. Ji xwe kulavên hiriya berxa Cide, germ e yanî gelê xwe gelê xweş e. Heçî yên berê zani yên niho jî nizanin. Çima nizanin? Vê hiriya holê delal û taze û spehî, holê spî wey keviyên berfê spî tovijin çûpê an jî agê berdike dişewitîne bawer bike ji Xwedê va guneh e holê. E heval tabî ji Xwedê va guneh e. Yanî mesela dewleta tirka welê çêkiriye êdî birêne zamanekî eva kîloya wê sê milyona çar milyona dikirin heta dikirin yataxî Yanî ti nebû bikin ya tal xwe kin. Yanî xwe bikin nav dan xwe dirêj kin ha. Mesela diyelim koçer zamankî ev ti nebû yanî dest hemî kesê jî nedikir. Ne we? Vê ga îro koçer vê tavêjin çopê dişewitînin yanî ji xwedê ve yazix yanî gune yanî mesela îro diçin hazir yatax dikirin sînger dikirin îşte. Ev tekstîlên Bawer bike nizanin ev qahirî di çi çûpê tê şewitandin yanî bizanin yê bibên ji xwe re bibin bawer ke. Tabî ki mesela îro tabî milet zef hewceyê vê hene jî mesela ez dibêjim îro ji derva mesela di bajara de gelek hewceyê vê hene ema kes nizane yanî xebera kesî jê tune ne ev tişte di çi çûpê. Mesela hem batana batana vê derê hemî ji xwe re bibirana yanî hem xêra wa jî jê dihat hem jî milet pê ihtacê xwe dikir. Êdî kes yanî nizanê xebera kesî jê tune ne. Yanî kes nizanê. Temaşevanên hêja her zoom yê vê dê hin gidîşên koyê herî heye. Yanî me pazên wa 5000, 6000, 7000 hinin zoom pazên wa, mihên wa, berxên wa hene. Vêca vê heriye he holê hemî tovijin çûpê û an jî agir berdidige an jî avê pî germ dikin. Em pêtirê vê jî ne weye birê Nezîr. Te ber heval mesele îro en az en az pênc şeş ton heye. Yanî avê nevê de çopê de ber vê derê de heye çopê de heye. Îro pênc şeş ton hirî mesele avê ne çopê mesela zamankî dikirin ya tax dikirin ev hêdî kes vê tiştê e. E tabî kî dî welê hatiye hêdî kes wa ji qolamê ji nakî mesele. Îro bûye cî û nivînê sînger, hazir, her kes çî hazir dikirî. Dî kes qulamî ji negî diçî çopê tabî kî yazixa îro milet jî zehf yanî hetac yanî hewceyî hewceyî xwe jî pê biqedîn hene. Ê kes nizanî li vê derê tabî kî diçî çopê. Mesele belkî hin batana ji xwe re bibirana. Ne re hin bê ji xwe re bibin. Ne yanî hin batana bibirana baş bû. Kes tune ne yanî milet nizanî Li vê derê heye yanî belkî bihatana nê olabilir. Tu sax bî, tu her hebî, tu bîn xêr û xweşî. Ser sirê me be hûn ser çav hatine hûn gelê bi xêr hatine. Celal ber celal linde heylala wê mela Celal ber celal linde heyrana. Xwişka min navê te Xemê. Navê min Xemê. Xwişka Xemê tu çawa yî tu baş î şila? Wele em baş in şikir em baş in hûn baş bin em baş in. Koçerî çawa dimeşê xweşî? Baş e heçî ji wa bê baş e heçî ji wa neyê ji xwe tune. E Xwedê. Mesela zehmetiyê wê çi ye? Xwedê zehmetiya wê heye, zehmeta wê payîz û bihara heye. Ha vî qaskî baş e, dîsa em ê bikevin ser terq û berqa de del vir del der ha del vir del der ha ne heta mov diçi koçerî. Erê Xwedê zehmet e, Xwedê silametê bide we û ser sera hatin û ser çava hatin. Ev çi ye dî holî jî derkeve? Xwedê ava me ye, em ava xwe dikin sîtilê dibên jê tê, em em ji şûna em me ev ji xwe re kiriye. Daqen bê nekev avê dê. Yanî bê nekev avê. So ev bêne her jî şewata jî sankî bêna hiriye ye tê. Bêna hiriye xwe dem bê hiriye şewatîn şewata me tune. Dar tunî hûn hiriye dişewatîn. Erê xwedê dar tune em hiriye dişewatîn. Xwişka min wela hêrî nîne em bixî balingî bin serê xwe va. Zaf e zaf e li ba me zaf e. Herî ne gelê milet tunî ne. Xwedê li ba her kesî tune. Bêxi balingî bêxi bin serê xwe va bes tu vê dê Tu sadece şûna dara hiriye dişewitînî. Em ji evdaliya xwe dişewitînin, şewata me tune ne. Em nakin bin ti tişta de hema em sil dikin bin ava beravê de. Erê bi Xwedê. De baş e, Xwedê silametiyê bide te. Tu bibînî xêr û xweşiyê de xwişka xemê û xatirê te. Hatin xêr û silamet. Xwedê xem û derdan nede te. Amîn, amîn. Ev bû me dîtî bi horî ço, Xwedê ji we razî be. Xwedê we bêbela bike. Tu her hebî. Le xatirê we Gel saxî. ser çava hatin. Mamo navê te bi xêr? Navê min Abdullah ye. Birê Abdullah tu çawa yî tu baş î inşallah? Wele elhemdulillah Xwedê ji te razî be em baş in. Hema hûn baş bin em jî baş in. Elhemdulillah em hewe dibînî va zozanên xweş em hî keyfxweştir dibî. Hûn kî miletê tu xwe bidî naskirin? Xwedê em di dêrî ne, aqûbî ne. Hûn ji Sêrtê hatine ne welê? Sêrtê hatine. Hûn ji Sêrtê heta bide ser çava hatî Xwedê silametiyê bide hewe. Xwedê ji te razî. Ji jiyana koçeriyê ve çend sal e tu dikî, çawa dimeşî? Em zû de dikin ya rastî em zû de dikin. Em zû de dikin û lan keşkê heywanê xwe xweyî dikin hek zehmet be, rehet be îşê me hema ew dikin. Bazê hewe hûn zûzana dimînîn, hûn çend meha dimînîn, hûn behsa me behsa zûzana bikî, xweşiyên wê, nexweşiyên wê. Divê xweşiyê wê zûzana xweş be xweş e ya nexweş be nexweş e. Em sê çar meha sê meha dimînin, sê meha dimînin û hênde dîsa dizivirin alê dizîrê diçin yê alê sêrtê her û has. Her kes. Tu çî sêrtê? Dê em îşê me filanê me hemî li sêrtê ne lê hema axlebê caran em diçin Dizîrê. Dora Dizîrê em koza ji xwe re dikin diçin wan de. Yê Dizîrê girt, yê Silopiya girt. Cizîrê xweştir e. Melûm e Cizîr ha zistana germtir e. Hestê germtir e. Zevê wa diçin dora Cizîrê. Xwedê tu sax bî vê meha temîz û tebaxê jî dizî tam germ e. Xwedê germ in ev de li rojê ev de jî normal e lê şevê sar e. Ne şev sar e. He şevê sar e. De baş e Xwedê silametiyê bide te. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Navê te bi xêr? Navê min Xêliya ye. Çi ye? Xêliya, Xêliya. Xêliya. Maşallah ji xwe tê re. Dema hatîn Xêliyê te gotin em ê biçî Xêliyê Xêliya ye. Ne waya? Erê. Bi cev navê holê xweş kêl te ke xweşika Xêliya. Metka min mikî, navê xwe li mikî wala. Navê metka te jî Xêliya. Navê metka min jî Xêliya ye, navê min jî kî Xêliya. Bi ce dema hine bijî em ê biçî Xêliyê filan kesê her navê te tê gotin. Ne waya? Wala eyn wisa ye. Navê dewlemend û pîroz e. E. Em navê te dergîş nekin bila hema Xêliya. Na navê min dergîş nekin. Ê dema em dergîş nekin bila hema Xêliya. Vêca xwişka Xêliya jiyana koçeriyê tu ji me re behsê bikî gelo çawa dimeşe? Jiyana koçeriyê a ev soyê em çûnin soyê û me anî em ê zer kin û piyava şijê û em ê bikin pênîr de û em ê pênîr çêkin em ê mê çêkin em ê lolika çêkin em ê jêjî çêkin ha ha kî dibore. Sal, wext, roj dibore mûş xwe jî nehesê ne weye? Erê xwedê dibore. Ka nabînî em em îsa Silopiya hatine vêdî. Hûn Silopiya hatine? Erê xwedê em Silopiya hatine vêdî. Em rê vatin heta em hatine ser Çalyanê. Hûn wê de heta wê de ser çav hatine. Bêje hûn çend roja mayê rê ba Silopiya heta gula Çalyanê hûn çend roja mayê rê da? Em 40 şeva ma rê de. Em 40 şeva ma rê de heta ma. 40 roj û 40 şeva hûn mane heta hûn hatî 44 kaniyên Faraşînê. Belê. Bila Xwedê silametiyê bide hewe. Tu ve çend sal e yanî nêv îşê koçeriyê dikî yanî tu her dem tu her dem nêv koçerî. Ku em ne koçer em ê dibûn koçer. Va 10 sal me raştî pêz koçerî wal. Me er ku em sê tu me heywan xweyî dikî sa çend sal em jî rabûn em xweyî dikin em jî em jî koçerî. Zehmetiyê wê hene ne waya? Xwedê zehmetiyê wê heye. Zaf tijîn e. Di navê em hatin heta niha etleyê me neket. Me pas birî em pêz didoşin û em bexa dibirin û em pencêr diçinin û em pênî çê dikin û em hemû îşa dikin. Wextê koçeriyê yanî wextê meha hewa xweş nêv salê nêv 12 meha de hûn kîj mehê memnûnî hûn rehetî îşê hewa zîde nîne? Em hesê me yê payîzî. Hesê me payîzê îşê me tin. Ama hesê me de payîzê binga hewaya, keyf û seyraniya hewaya hinge. Wisa jî em diçin sêtê em nasekinin. Em çadir wa didirûn, em dirûnê dikin, em îş û xebatê xwe dikin. Em temîzlika xwe dikin. Hema em îşî dikin. Erê Xwedê. Çend zarokê te hene? Zarokê min? Belê. Zarokê min dike. Ji bîr kirine, ez bijî tu welê difikirî. Nake. E. Tu keçik û tu kurik e. Çira tu kenî vêje te got. Xwedê ki çira tu kenî. Ez zarokê xwe nabêjim. Hema çend hebe Xwedê zîde bike. Xwedê silametê bide we. Mister çavat. Yani tu nabêjî çend. Na ne nabêjim çend. Çima ez bêjim? Tamam şevanê hêja em nabêjin çend zarokê me hene. Hema çend hebe Xwedê zîde bike. Xwedê hî pêtir hî pêtir zîdetir bike. Xwedê silametê bide we. Tu sax bî û tu bibînî xêr û xweşî de tu her hebî. Ser sera hûn ji ser çava hatin ser sera hatin.